Cara xwîna şehîdayê. Di dû de rengê çi tê? Rengê spî. Rengê spî aşitî û aramî. Erê. Di dû re rengê kesk. Eywa siruştî yanî geya û darê Kurdistanê siruşta Kurdistanê. Di dû re çi heye? Ewa govar çi ye? Eywa roj e. Ew roj, ew roj berê roj taban hûn zanin di diyanatê berê de, di dînê berê de ê berê ê kevin gelekî pîroz bû. Tîrêjê wê rokê hene, min e tîrêjê wê, ew nîştê tê de em lê tîrêj. Tîrêjê wê wê çend e? Ev 21, jimara 21, ew jî jimarek pîroz bû û wekî din jî 21ê Adarê jî ji ber wilo 21 tîrêj in. Ez dixwazim hûn vayina ji bîr nekin bê ev rengê alê mana wa çi ne. Bêguman divê em gelekî rêzgirtinê li ala xwe bigirin û em wê biparêzin ji ber bi hezaran xwe qurbanî vê alê kirin heta ku em îro karin îro bi serfirazî li vê Kurdistana azad em karin vê alê bilind bikin û spas ji bo we tev da. Niha jî wek hûn zanin li Mehabadê dema ku Cumhuriya Mehabad şikest Qazî Mihemed ala rengîn radestî radestî Serokê Kurdistanê Mele Mistefa Barzanî ê nemir kir. Em ê niha em ê wê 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 teslîmê bê çilo Qazî Mihemed teslîmî Mele Mistefa Barzanî kir ta kerem kin ê ku alê teslîm bikin. يلا حبيبي يلا يا عمري دي يلا يلا زكي برنامج يلا دي. Mustafa, daxwaziya mişta tu vê alê parêzî heya ew roja serketina Kurdistanê li her çar parçeyê bilind bikî. Soz û peyman ez û hevalên xwe em ê can fidayê vê alê biparêzin bi dijmina û neyaran. Spas bo we û çepkek çepkek. Pêş kevin em serfiraz in welatê Kurd. Kurdistanê dîmena lawê dihatî. Kurdistanê dîmena lawê dihatî. Berdeman dirojî axa welat. Berdeman dirojî axa welat. Amin Nebî, amin Nebî.